Şahî bira were apê şahî. Ha bira bira apê hecî were daha çê. Serê bisekin. Tiştê ji me were em halê hazir piştî seçmê jî em tên bawe. Tiştê ku me biqedin were. Yolla ilgili Hazro ve Kulp arasındaki grup yolu 2 senedir ihalesi yapılmasına rağmen, yani parası devlet kurumları tarafından verilmesine rağmen 2 ayda yol çıkmış haldedir. Şu anda kullanılamaz bir durumdadır. Biz çiftçiyiz, üreticiyiz. Sonuçta hayvan yetiştiriyoruz. Bölge halkı yem kamyonunu Diyarbakır'dan getirip Kulp'a götüremiyor. Yol kesik yoldur. Ta Silvan'dan 10 kilometre yolu uzatarak biz gelip köylerin grup yolundan ulaşabiliyoruz. Defalarca yetkili kurumlara dilekçe vermemize rağmen, muhtar olarak, bölge muhtarları olarak dile getirmemize rağmen herhangi hiçbir müdahale, hiçbir düzeltme falan olmadı. Yani bu konuda bölge halkı bu grup yolu da tam Muş'a uzanan bir grup yoludur. Kulp halkı da yani bundan büyük bir etkilenmesi söz konusudur. Acil bir şekilde yetkililerimize sesleniyoruz. Bu yolla ilgili bir çalışma olursa kuraklıktan dolayı su sıkıntısı kuyumuzda vardır. Defalarca Diski, Silvan Diski Müdürlüğü'ne gittiğimizden pompamız arıza veriyor. 3500'e yakın hayvan ve canlı diyelim susuz bir şekilde Diski Müdürlüğü'nde talebimiz tankerle bize su yetiştirin. Bu arıza onarımı yapana kadar Diski müdürü köylümüzle beraber gittiğimizden herhangi bir ciddiyetle karşılanmadığımızı ve bu imkan dışı olduğundan dolayı bize herhangi bir yardımları dokunmuyor. Biz de yetkililerimize sesleniyoruz. Yani bu köyün genel kaynağı da hayvancılık olduğu için susuzluktan dolayı 10 çeşit hastalık hayvanlarımıza bulaşıyor. Yetkililerimize sesleniyoruz. Duyarlı bir şekilde bize kulak vermelerini istiyoruz. Tankera avê em tînin ji xwe re. Royê car heye qewî du car em tînin. Me aniye jî û em tînin jî, em çi ji navdeştê tînin, ji bîra ji xwe re tînin. Yani ew jî ücretlî em tînin, ha belaş nîne. Milyarkî ji me disînin. Milyarkî wa tankêrçî wa li vir e. Mêrik ji me re milyarkî tîne, em çi ji navdeştê bi bîra, bi motorê em dikişînin, tînin dikin tankêrê, em tînin gund. Heywana ji îsana, ew jî îsana re nave em bixwin. Bîn dide ava wî nayxorin, ji heywana yani heywan dixwe, mecbûr e heywan dixwe. Ew e sorma wî, a en sorma mezin ava me ye. War şebeke tev hene hazirin, tev. Saetê me ceylanê icab bike, ew çi bike em ê bikin. Tev heye, her tiştê me hazir e. Wa zû de wele bu çe me diye nediye emrê me di vî gundî de çi ye, sorma me ev e, tune ava me. Sorma me ew e ku ava me tune em pir perîşan in yanî. Em nikarin ji xwe mala xwe de destmêj bigirin bîle. Em ji xwe re dibin ava camiyê caran em ji xwe şin lê destmêj de her hergeh hergeh ew jî way qediya ew jî tune ye. Ji ava zariya ji xwe tep ê me heywanê me tune ye. Ava min mala me de tune ku ez bixwim. Ev cam ev camerê hanê ke ji xwe her ro her ro her ro muxtar wê deheba tîne. Royê deheba muxtar tîne. Her kes yani hebkî deheba, hebkî deheba tînin. 3000 heywan di vir de ye. Kes nika yani müracaat kirin, farkı müracaat çek kiriye, behs kiriye, jera avê nayne, yani heywanê wan jî. Madek xizmet nakin, îşê wan wê çi li wê rûdinên. Biraz ji wê rabin, biraz camê dinê herin, xalê wê rûnê ku xizmet, ku ji wê xizmetê hatine wê derê, ya ji wê ku nav û qoltixê hatine wê derê rûniştine. Bira, bira mileta xwe bin sihab. Me mala me tevî heva bidine hevû dinê, yani sê heywan, ew sê heywan jara me çi bikin? Gücê me nagire, yine me mala xwe carkanê bin herin şehra, me ya teze ji xwe hatine. Ji ber avê ya ji ber yani ji ber avê êsîriyê feqîriyê em çûne, me aniya dîsa hatine gundê xwe, kes nikare li me binêre, kes me xwedî nakin yani. Heywanê me nabin sihab bîle, mala me nabin sihab, zarokê me nabin sihab. Wate ku heywanê me sihab, ti tişkî me nabin sihab. Av tune ku bişo bi destayê bişo, mecbûr e bide desta bişo. Ew jî ku hebe. Tune ew ji xwe meha xwe naşon bîle. Yani ew xwe ser jî nabe. Zehmeta vê avê mesela gundê Cumatê Tirkî dibên Dajila ava wan hebûnê heye yetersiz e tirî gund teva nake. Yanî avka bêqîmet heye rê me ji xwe dibînî nava gund û dibînî bi çi awayî ne. Rêya navbera Hezroyê Farqînê kok nabe. Ez bi xwe ji malê gir im mesela ava me tune. Îro gundî gerî din heye têne gund yek dilopkî av tune ye. Tev ji xwe taşma bi îmkanê xwe hekî bi awakî avê tîne îro xanî maniya çêdikin. Îro çend mal dora 10 12 mal jî li gund heye xwe yê dewaran tev taşma tîne heywanê pez û dewarê xwe pê av didin. Îmkana ava me tune yani ava me kok tune. Bêçare ne. Ser avê rê ji xwe rê me kok tune. Îro însan bê rê û bê ceylan dikare bijî lê bê av nikare bijî ti daîm. Mezinê me rûspiyê me diçin belediyê dîskî wan tev jî ew min dibên serçavî sera. Yanî îmkan tune ve bi çi awayî be nayê ewk nayê ser ziman temam e lê wekî dinê tişkî tune.